li Bakur û Tirkiyeyê proseya serlêdana waneya Kurdî ya bijarde di 3 mehê de dest pê kir û dê heta 21 mehê jî berdewam bike. Sazî û rêxistin lezê didin xebatên xwe û dixwazin zêdetir welatiyan bi vê derfetê bihesînin. Li Diyarbekirê rêveber û endamên Hereketa Azadî dest bi belavkirina 100,000 belavûkan kirine. Sekreterê Hereketa Azadî Metin Pîranî got ew dê heta 21 vê mehê di nav bajêr de belavûkan belav bikin û ji welatiyan bixwazin ku waneya Kurdî hilbijêrin. Em ê dixwazin milletê xwe haydar bikin, agahdar bikin. Ji ber ku hem li qada, hem li mala, hem li kuçeyên em dibînin ku gelek ji xelkê me agahdar nînin. Nizanin ev bijartina dersa zimanê Kurdî mafê wan e. Hûn jî dizanin ev tiştekî yasayî ye. Bas milletê me ji ber zulmûn berê gelkî tirsiyan e. Hîna jî tirs di dilê xelkê me de heye. Îca em ev xebatê me û armancê me ev e ku em nîşan bidin ku ev tiştekî asan e, tiştekî yasayî ye. Li gorî bernameya Wezareta Perwerdehiyê ya Tirkiyeyê xwendekarên ku di polên 5, 6 û 7 û 8 de dixwînin dikarin kurmancî û zazakî hilbijêrin û di hefteyê de du dem ji mêran werin perwerdekirin. Îsal li gorî sala borî eleqeya bijartina waneya Kurdî zêdetir e. Welatî radikihînin ku ew jî dixwazin zarokên wan fêrî zimanê bav û kalan bibin û dibêjin dê zarokên xwe ji bo waneya Kurdî tomar bikin. Niha me yani qeyd nekiriye lê feqet dilxwazekî em qeyd bikin. Her kes xwaze îro zimanê me çi bese em dixwazin ki zimanê me zimanê Kurdî ye yani. Dixwazin ki zarokê me zî gora zimanê me xeber bide yani. Gedê me derê oqilê ama oqila tedî a bi Tirkî a bi kurmancî nar tedî. Derê de yani em bêj 4 tırtlık dibînin na. Wala hebe rind zimanê dayika xwe zanibı û zimanê xwe zanibı xweş e yani mere zimanê xwe bîr neke. Gedê mere jî zimanê xwe bîr neke û zimanê dayika xwe bavê xwe zanibı rind e. Yani mere zimanê xwe bîr neke daha baş yani. Ji aliyê din ve sazî û rêxistinên Kurdan li gorî derfetên xwe piştkiriya xebatên bijartina waneya Kurdî dikin û dibêjin ew dê piştkiriya aborî û amûrên perwerdehiyê bidin xwendekarên ku waneya Kurdî hildibijêrin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.